چێکەرا هیڤیê û hezkiriya pîşeya protezê Sozdar Cemîl piştî tecrûbeya bi salan navendekê vedike. Navenda wê ya çêkirina dest û lingên sînayî ye. Sozdar ji sala 2014 heya 2017 li zanîngeha Şamê ev beşxwandiye. Piştî karkirina 7 salan di vî beşî de îro bi hêz û zanebûna xwe ev gav avîtiye. Ev 7 sal ez vî karî dikim, ez berê bi rêxistinê duwelî rem kar dikir û niha jî li cihekî dî kar dikim. û ev meheka ev navenda soz me vekir. Niha ev kar yani ez eşqam jê re heye. Yani eşqeke ez bêjim weke got dilê hez kerî hej hevdû bikin. Ez û karê xwe jî em wîlona. Yek jê ev hêviya got ji nexweşa re çêdikî alîkariya ez didimewa yani ez dibînim jiyana we tê guhertin. Yani gelek tiştê baş û ez zanim ez vî karî de dikim. Ji bo wilo ev kar hilbijart. Çav û destên wê bi baldarî dikevin tevgerê. Da ku karibe karekî baş ji bo nexweşan bike. Sozdar rojane 8 saetên xwe bi vî karî re derbas dike. Bi vê kedê ew hêvî û hezkirinê dixe dilê zarok, jin, mêr, kal û pîran. Ji dêrikê bigire heya bi hesekê û dirbêsiyê nexweş berî xwe didin vê navendê. Wê tiştên nûjen û pêşketî aniye. Da salên demdirêj li ber xwe bidin. Niha mesela nexweş tê em qiyasatê lingî û digirin em bêjin em metrê digirin piştre em cepsînê lingî dizîvirênin dilefênin qal ev qalib derdikeve. Em vî qalibî dagirina cepsîn weke vî qalibî derdikeve. Niha ev fera vî lingê diye. Heta şikilê nîhaî derkeve. Tamam piştre jî em ê bêjin weke vê derdikeve. Yani ev sfinc heye em dideyne serê. Em dirajine vê weke jê re dibêjin polîpropolîn navê vê maddeya. Weke plastîka hişka û nerme jî di aynî wextê de em dideynin wilo derdikeve. Piştî wê re jî qişatat hene em xweşik di neamênin em dizebitênin û derdikeve. Yani mesela ev nihayê zaroka ye. Em bêjin ji emirê 3-4 salî vem karin deynin heta 10-15 li gorî yani bejna zarokê dimêne çi qasî mezin e çi qasî biçûk e. Ev jî yê mezin tên yani ling kamil tê herkandin ji vê derê ve jî û ev kabok jî yani her wer yani tişekî gelekî hedîsa. Ji destpêka aloziya Sûriyê ji ber şer, êriş û bermahiyên êrişan gelek kesan dest û lingên xwe wenda kirine. Lê bi vekirina navendên protezê ew kes car din bi hêvî ji vê jiyanê hez dikin û bi rihetî dikarin tev bigerin. Weke vê navendê heyva sora Kurd jî li Qamişlo û Reqayê heman navend vekirine.